Kesên li pişt çi li DAIŞ'ê bin, çi pişt li paş opozisyona Sûriyê bin, naxwazin ji vê ne çareserî hebe û ne jî hêza wan ji wan berferehtir bibe. Wan ev rewş ev rewşa ku li Sûriyê çêkirî wan çêkirî yanî tu alternatîfek ji bo Esed jî nîne, çi alternatîfek ji bo opozîsyon û dijberiya Sûriyê jî nîne. Her wiha nikarin çareseriyekê ji ev nexaşa nexaşiya bê derman re DAIŞ'a ku belavî nikarin berdêla wê jî dînin. Digel me bimîne ez dixwazim her ji axiftinê te pirsiyarekê ji Kak Hozan Efrînî bikem ji Silêmaniyê. Kak Hozan Kak Hozan Robar dibêje çi alternatîvek bo rejîma Beşar Esed tune ye di vî demî de. Piştî çar salan Ji destpêkirina ew dibêjin şoreşa Sûriya di wî demî de ku Muammer Qezafî û Husnî Mubarek ji ser kar diçûn Bin Abidîn Bin Elî li Tûnis çima niha piştî çar salan çi alternatîve bo Beşar Esed nîne? Di demekê de ku piraniya çalakvanên siyasî destpêka şoreşa Sûriya digotin Beşar Esed wê herife. Ez vê gotinê jî dikim ji ber ku îro alternatîf DAIŞ e. Alternatîf DAIŞ e. DAIŞ e. Erê DAIŞ e. Xeyrî DAIŞ tiştek tune. Li aliyê Kurdistanê YPG ye û li aliyê din YPG li gel îdara zatî li wir Kurda Xweseriya Demokratîk elan kirine mişkile nemayî. Ema ji aliyê Sunne û Şîa aliyê Sunne û Şîa na nûneretiya Sunna yê Erebê eslî li Sûriyê DAIŞ e û ê Elewiye û Dirziye jî hikûmeta Beşar Esed e. Yanî Muaz Xetîb bi xwe duhunî ragihand got em gerekê li gel hikûmeta Beşar Esed em guftugo bikin. Yanî cara yekê bi aşkere dibêjê. Mana xwe yanî Beşar Esed terorîst bê çawa dike li gel terorîst bike. Berê digotin terorîst nexwe jî divê em kê li gel rûnin. Ev tê wê wateyê opozîsyon rastiya xwe hinda kirî Îro du nuqte li pêşiya Ereba hene. Ya DAIŞ ya Beşar e. Ji her duka yek. Ya dewleta Îslamî ye ya jî dewleta Elewî ye. Yanî bi vê rengî an Sunna an Şîa. Yanî ji wê wêdetir ti rêk nemane. Îro piraniya Ereba ê Sunna çûn aliyê DAIŞ û Kurd jî Kak Ozan Kadir ez dixwazim pirsek din bikim. Yanî ez dixwazim behsê şer berfirehbûna şerî bikim li Rojavayê Kurdistanê. Yanî em dibînîn li van rojan dibêjin ku rêgirî ji çûna hejmarek ji şervana niza serbaz in ji Başûrê Kurdistanê ji ar Partî tê girtin ji layê YPG'ê ve. Çima YPG rêgirî li wan serbazan digire ku nêzîkî 5000 in niza niza cihê wan li ku derê ye hebûna wan heye gelo rast e YPG rêgirî li wan digire ku biçin şerê bikin yan çi? Ewna 500 kes in. Ne 5000 kes in. 5000 kes hêzê din jî tevlî kirine. Bes ê Kurdê me yê Rojava, Kurdê me yê Rojava 500 e. 550 bû, 50 dest jê berdayî, 500 4500 din çi ne? 500 mayî ew 500 a demê ku herin ê herin. Berê jî şandin. Berê jî şandin tevlî Ketîba Azadî bûn li Til Eranê, tevlî Ketîba Salaheddîn bûn li dijî Efrînê, li tevlî Ketîba Şêx Meşûq ewana hemû wê çaxê çûn çûn bi dizî çûn. Dîsa jî dikarin bi dizî herin. Kê rê girtiye? Ez dibêjim eger YPG rê bigire şaş e. Bila rê vekê. Bila herin. Ema ê herin ku derê? Metirsiya şerê navxwe çênabe. Ew netên nav Kurdistanê. Ew metirsiya şerê navxwe çênabe di navbena. Eger hat ew serbaz biçin metirsiya şer çênabe şerê navxwe di navbera wan û YPG. Na evana çûndin. Baş e ez naka ez bêjim. Li vir pêşmergê Kurdistan heye. Eger yek pêşmergekî xerîb bi çek werê pêşmergê Kurdistan li Silêmanî wî qebûl dike? Xerîb hatiye. Bila Kurd bê. Bila Kurd bê. Bila ê ê tevgera goran bê. Werê yekê şûnê pêşmergeyê Kurdistan ke dibê. El Partî çima mercan dadine heya ku ew serbaz biçin. Niha demê mercan e yanî rêketina Hewlêr êk û du yan jî niha şer e û PTV Rojava Kurdistanê PTV bi xebata serbazî heye. Ehmed Cerba têk da. Rêkeftina Hewlêrê Ehmed Cerba hat têk da. Tiştek nemaye bi navê rêketina Hewlêrê. Nema. Ehmed Cerba qebûl nekir. Lê partin Ehmed Cerba rûnişt li Hewlêrê qebûl nekir. 13 partin Kurd wê çende red dikin. 13 partî naka meaşê xwe ji Îtîlafa Niştimanî Sûrî digirin û nikarin tiştekî bikin. Bila Kurdên Rojava bên kuştin. Nikar ez te dibêjim. Aniha ewana îtîlaf çi dibêjê ew dibêjin temam. Yanî ji bilî îtîlafê nikarin tiştekî bikin ji ber ku yanze kesê xwe niha nûnerê xwe di hikûmeta îtîlafê de ne û di nav îtîlafê de ne ji derveyî îtîlafê nikarin bikin. Bû nimûne îtîlaf Beyanname derdixe dibê PYD dîktator ew jî dibin îmze dikin. Dibêje Rojavayê Kurdistanê îdara zatiyê êkî Kurd Sûriyê parçe bike ew jî îmze dikin. Dibê êkî Sûriyê parçe bike dibê xetere ser Sûriyê ew jî îmze dikin. Yanî rojekê me nedî beyannamekî cuda derxistin. Ji ber wê yekê ewna naka yanî meclîsa Kurdî nemayî. Meclîsa Kurdî bûye îtîlaf û Dema me kêm maye ez dixwazim wê pirsê ji Kak Hozan Robar bikim. Ji Hewlêrê Kak Hozan bi nerîna te Hin siyasetên kîjan layî bi baş dizanin gelo YPG niha di meydana şerî de ye, di çeperên şerî de ye û dema wê çendê nîne ku diyalog bê kirin li ser dabeşkirina deselatî li Rojava. Ji layek din em dibînin ku partin din bi taybet El Partî daxwaza wê çendê diket ku YPG an ku PYD regê bi wan biden ku serbazên xwe bişînin bo Rojava. Hûn ça van her du nêrînan dişopînin? Ji xwe ev nakokî yanî nakokiyê girêdayî nakokiyên ji wê kevintir in. Yanî li nelihevkirina di berî dema berî Baş e kak Ozan berê tu bersivê bidey berê tu bersivê bidey kak Ozan niha demê nakokiyan e yanî bi rastî em dibînin ku şer ber berfireh dibe roj bi rojê li Rojava ji bilî Başûrê Kurdistanê. Niha demê nakokiyan e yan jî Demê wê çend ye ku xebata serbazî dijî DAIŞ bê kirin bi hemî pêkhateyên Rojavayê Kurdistanê? Helbet, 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 helbet di dema şer de êdî mecal namîne tu ku behsa nakokiya bikî. Lê ji bo kesê siyasî ev ev pîver nîne. Ji bo kesê siyasî ewa berjewendiyên xwe ka ta çi astê xwe di wê projeya heyî de dibîne. Ew renga aliyê din nabîne, xwe nabîne ku tevlî vî şerî bibe, dîsa hebûna xwe tê de bibîne. Ya girîng eger berjewendî bûa, berjewendiya gelê Rojava bûa, ez bawer dikim hîç nakokî namîne. Ji lewma mesele ne berjewendî de, ew nakokî hene ne li ser berjewendiya gelê Rojava nakokî çêdibin. Nakokî li ser berjewendiya hizbî çêdibe. Ev e nexweşiya Kurdan çi li kîja perçî be mesela hizbîtiyê her nexweşiya mezin e. Bi daxewa yanî ev fersenda ku niha di destê Kurdên Rojava de heyî pêwîst e ji vê baştir were bikaranîn fersendeke ku gelê Kurd li Rojava mafê xwe bi dest bîne. Belê kak Ozan dema me bi dawî hat ez dixwazim pirsa dawî bikim. Kak Ozan bibûre dema me bi dawî hat eger tu bi kurtî bersiv bidey pirsa dawî yanî hûn Sedema serkeftina YPG'ê li Kobanê û Efrînê li Hesekê hin çawa dibînin? Çima YPG serkeftinan tomar dike û pêtiviye çawan wan serkeftinan biparêze li wan deveran? Belê, mesela serkeftinê min got her girêdayî wê ye. Îro milet miletê Rojava birçîbûnê dijî, rewşên xerab de derbas dibe, jiyana wan gelek bi zehmetî jiyana xwe derbas dikin, zarokê wan şehîd dikevin. Lewma ewa guh nadin projeyên siyasî. Îro dibînin kesek êrîşî mala wî dike. Îro mala wî tê talankirin. Her ji kalekî de be ji zarokekî heft salî be heta kalekî heftê salî ewa niha ya girîng dibîne ku mala xwe biparêze, ku erdê xwe biparêze, ku namûsa xwe biparêze. Lewma serkeftin ji vî alî de tê. Îro şerek tê kirin, ev şer divê Aliyê li hember çi be, armanca wî çi be, bi çi rengî be, divê îro li hember vî şerî bereyek, cebheyek were avakirin, şer wê kirin. Tiştê dibî jî vî rengî ye. Bi rastî tiştê min bîstin vê dawiyê li Kobanê jî ev yek bûye. Pîr û kal û zarok hemû bi li hem yanî hemû îmkanê xwe tevlî şer bûne. Ev e hebûn û jî hebûn man û neman e yanî. Lê di heman alî de ez dibêjim ew nakokî divê bên çareserkirin. Berjewendiya Kurdên Rojava, berjewendiya gelê Kurd li Rojava eger lihevkirinek çênebe ew berjewendî nayên parastin. Destkeftiyên gelê Kurd li Rojava nayên parastin. Ez dixwazim pirsa dawiyê ji Hozan Efrînê bikem. Belê Hozan Kak Hozan yanî gelek propaganda derbarê tecnîda îcbarî tên kirin ku dibe sedema valakirina Rojava. Gelo ev yek rast e ku Çima yanî li Rojava tecnîda îcbarî hat ragihandin? Gelo niha xelk ji Rojava direvin? Hûn vê yekê ça dinirxînin? Eva bi xwe erkê yanî hemû kesekî ye di welatê xwe de, demê ez di welatê xwe de bim. Ez ê berevanî bikim. Îro demê ku li Kobanê berevanî dikin, Kobanê nabe filan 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 kes im. Îro bi erkê xwe zanê berevanî dikê. Evanê ku dibêjin ji ber ku erkê vayê ku niha dibêjin îcbarî, ev ne îcbarî ye. Ev dibê erkekî nîştîmanî ye. Ev erkê nîştîmanî ne îcbarî ye. Çima tê jê birevê? Gi tu jê birevê mane xwe tu çi? Çi mane didê? Çi wetê didê? Yanê bi ser dibêjê here DAIŞ hatiye here şerê DAIŞ bike. Û tu jî bêjê na ez kê derkevim ez kê herim welat berdim. Kewate tu însanekî ne niştimanperwerî. Çima tê bi wê rengî bikê? Niha gelek genc ji vir diherin, ji derve diherin Kobanê û derna berevanî dikin. Ev yek. Ê du dî ye tişkî din jî dikarim bêjim. Yanê ji bo hêzên gina dibêjin ew hêzna yekê bişînin. Îro Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê bi aşkere opozîsyon e. Îro hikûmet, îro encûmana gel û hinek hizbê din tê de beşdar in. Ji ber wê yekê çawa tê yanî hikûmet çawa ê qebûl bike opozîsyon artêşekî li hemberê çêkê. Eva li hîç welatekî tune. Yanî opozîsyon artêş çêkir kewate yekê şerê wê bike. Dem xweş dibêjin dem dawî hat kak Hozan. Zor spas bo Hozan Efrîn rojnamevan ji Silêmaniyê digel me de bû. Herwesa spas bo rojnamevan Hozan Robar ku ji bajarê Hewlêrê digel me de bû. Spas bo amadebûna we. Gelek spas. Spas.